Bînerên hêja we tev de do bihîst ku vegera koçberên Serê Kaniyê ew ê di rojên nêzîk de dest pê bike. Îro ez li civîna Komîteya Koçberên Serê Kaniyê me. Em ê ji wan bizanibin. Ji xwe wan bêguman civîn li dar xist. Tê de roja vegerê dest nîşan kirine. Lê li ser çi makanîzmê ye em nizanin. Dibêjin di heftiya bê de. Sebtê, lehdê, duşem, sêşem, pêncşem em nizanin. Ji xwe endamê Komîteya Koçberan bi me re hûn bi xêr hatine. Sağ ol, spas ji bo jî. Yanî rojeke girîng e ji bo xelkên me yê Serê Kaniyê. Di nava êş û azaran de, konikan de, ne zivistan ne havîn. Dema behsa vegerê dibe dilê wan lê dide. Bi rastî em ji te dixwazin. Veger kengî ye? Yanî em rastî dixwazin wê ji xelkê xwe serê kanê nebe. Êdî dema wê hatiye ku xelk vegere. Heftiya pêş me de ye, demeke pir kin e. Hema mirov dikane bêje li ser tîlan tê jimartin. Taybet rojekê diyar em nikan diyar bikin ji ber rewşa ewlekariya Lê di heftiyê de. Di heftiya pêş me de yanî di roja duşem û şûn de em ê dikanin vî rengê hanê bêjine. Baş. Baş e. Yanî dipirsin ez jî di nav wan de bi rastî pir di serê min de ye. Ew li ser çi bingehî vegerin? Bingeheke ku ev kes vegir nava bajarê xwe, gundewarê xwe yê Serêkanî, bikaribin bi jiyaneke xwe ji nû ve dest pê bikin. Di heman demê de parastina wan hebe. Yanî hinek hêz, hêzên ewlekariya hundirîn a parêzgeha Hesekê bi hevhengiya li gel ê Serêkaniyê wê garantor bine ji bo parastina xelkê me yê sivîl ê ku vegerin bajarê Serêkaniyê. Niha em tev de dizanin ku me dît koçberên me yên Efrînê vegeriyan û we tev de didît ku mesele hinek dizanin ku ev koçber dema ku vegerin mal û milkên wan wêrankirî ne, him gund yanî bi rastî li erdê ne. Çi alîkarî, çi amadekarî li serê kaniyê heye ji bo van? Yanî ana wekî Komîteya Koçberê Serkan her her dem ev daxwaza me sereke bû ku xelkê me dema vegere dibe ku alîkarî bê pêşkêşkirin ji bo wan. Ji bo wê jî ev yek yanî heta niha soz hene him ji aliyê rêvebirî him jî gelek rêxistin û dezgehên ku li vê rekê kar dikin wê alîkarî bê pêşkêşkirine. Lê bi çi awayî û qîmeta wê çiqas heye ev jî nehatiye diyarkirin. Lê ez bawer dikim hemû xelkê vegerin wê alîkarîkî baş ji bo wan bê kirine. Baş. Hejmara ku wê vegerin kî ne û li ku ne û çiqande ye? Yanî me xwest em destpêkê wek nameyekê bidin. Hewldanê me gava yekem armanca me yê sereke ev e ji gundewarên Serêkanî an ku em bêjin ji xeta Menacîrê hetanî gundewarê bajarokê Til Helefe û piştre jî hinek malbatên ku nava taxên Serêkanî de bi cî bûne Ebrane, Mihetane ev deverê vî rengî haniye. Armanca me yekem ev veger çêbibe. Di heman demê de hûn dizanin gelek malbatên ku ne ji Serêkaniyê di hundir Serêkanî de. Gava duyem ew malbatên ji nava bê ku Serêkanî destê xwe dane bi taybet malên Kurda ku ew jî Weke pêngava duyemîn ya ku jê re kar hatiye kirin ku ew ji nava navçeyê Serêkanî derkevin, ji bona ji niha û şûnde yê bajêr bi xwe jî bi awayekî ewle vegerin nava bajarê xwe. Niha em dikarin vê bêjin, destpêk ew ê ne ji nava kampên koçberan bin, ew ê ji xelkên ku di nava bajêr de bin. Ane ew e çawa ye me veger li gorî erdnîgariya Serêkaniyê. Yanî mesela ez bibêjim kesê ji menacîr em ê dest pê bikin. Kesê di hundir menacîr de dibe ku hinek li kampan bin, hinek li dibistana bin, hinek li mala bin. Yanî ji bo wê jî li gorî Erdnigariya serê kaniyê me dest bi vegerê kirine li gorî belavbûna wan di nava kampa û di malan de ye. Belê, mala we ava. Gelek spas ji bo we.